Li her cihekê bin dem baş. Demê pêşkêşkirina bultana demjimêr şeş e û destpêkê de jî ser nûçe. Li Efrînê grûpên çekdar şeş welatî ji gundê Birc Ebdalo binçav kirin û berev cihekî nediyar vebirin. Rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê di helmetên alîkariyan de berdewam in. Netewên Yekgirtî hişdariya tûşbûna bi kom bi vîrusa korona li Sûriyê dide. Hejmareya tûşbûyên vîrusa korona li cîhanê milyonek derbas kir û hejmareya qurbaniyên jiyana xwe ji dest dane 60,000 kes derbas kir. Dubare silav. Tevî qedexkirina çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn navbera çekdarên rejêma Esed û hêzên ser bi PYD ve rû dan. Ji derê nexwecihî ji nava bajarê Qamişlo ragihandin ku îro piştî nîvroyê çekdarên rejêma Esed û hêzên ser bi PYD ve gule arasteyî hev kirin û di encamê de çekdarekî PYD canê xwe ji dest da û hate kuştin û yek birîndar bû. Navê wî kesî jî Şifêr e bi xwe îşê şifêriyê dike. Navê wî Wail e. Li gorî jêderên xwecihî heta weke niha nehatiye zanîn sedemên dirustbûna rûbirûbûna çekdarî çi ne û ji aliyê xwe ve jî hêzên Rûsî berê xwe dane cihê ku şer û pevçûn lê çêbûne de ku rewşê kontrol bikin û êdî nehêlin rûbirûbûn navbera her du aliyan de dirust dibe. Niha jî berê xwe bidime cem akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sedûn da ku gotûbêjeke bêhtir li ser rewşa awartiya bajarê Qamişlo bikin. Doktor Ferîd Dembaş, ev şer û pevçûna ku niha çêbûyî hevdemê ku qedexekirina çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê ketiye roja xwe ya sêzdehê de. Li gorî nerîna te, li gorî şirova te sedem jê çi ne ku bi vî rengî he tevî ku Tirsa vîrusa korona belav bûye, tirseke din di nava xelkê de belav dibe. Êvar baş e, yanî bi rastî zû di ev pirsgirêkên haya xwedî di Artêşa Niştimanî yanî Îtîfaqê ser rejîmê de û asayîşên ser rêveberiya xwe. Berê ev pirsgirêka hanê ji zû ve dereketibûn holê û çênebûbûn. Hatibûn kontrolkirinê ji alîkî di yanî nedixwestin şerê hanê û milaniyeke di navbera Kurd û Ereba çêbibe ji ber hêzên esayîşê xwe jî yanî jimareke baş Ereb di nav wana de çêbûn, hêzên Qesebê jimareke baş Ereb di nav wana de çêbûne. Lê herî ma yanî Bera em ji bîr nekin jî yanî di qonaxa dawî de beriya du sala wextê gava ku şerekî berfireh di navbera va Dîfa Wetenî û Esayîşê de çêbû wî çaxê jî yanî yan rêkeftinekê ji wê rêkeftin hanê de û bi vir de yanî ev dor du sal e çêbûye gelekî rê hatibû girtin li pêş Van hêzên Dîfa Wetenî û nema karîbûn çi karî bikin di hundirê bajara de ya heta li dervî bajara jî yanî bi rastî baş hatibû kontrolkirin yanî ji ber ne ne ji ber cengên teva bû di vê devera Hanê de di herêma Rojavayê Kurdistanê de ku şereke di navbera wana û esayîşa de çêbibe nemaze yanî ne ji ber cewendiyên rejîmê bû ku ev şera derket xwestin wek aramiyeke di deverê de di vê dekê de bimîne. Û ti pirsgirêk li vir dernekevin ji ber ew mijûl bûn bi deverên din. Yanî bêhtir mijûl bûn bi Roavayê Ferat be, bi alî Idlibê be, bi Koyê Helebê be. Nedixwestin li vireke tina ku çêbibin ji bo hêzê wan belav nebin yanî. Di roja îro de yanî ev wextê ji nivê re wek ev şerê biçûçik çêbibe ya ev kuştina han çêbû yekî esasê jina xwe ji dest dayê. Di di vir de yanî wek ew dibêjin wek tiştekî heyfhildanê ye, tolhildanê yanî li berg de yanî rêbendek wana yasayê hebû. Li wê dekê yekî dîfaqet hatî yanî îşkencekirin yanî wek ziyadayê. Û em tevî zanî yanî ev ev di wara Behrat de yanî. Ji xwe li wê dekê jî rêveberîk Dîfa Wetenî di wê dekê de heye di nexweşxana a dewletê de dor di nexweşxana kevn a Qamişlê di wê devera hanê de ne û wana gelek pirsgirêk çê dikirin bi rastî yanî di wê dekê jî yanî vê hêz hanê ya vê ev rêbenda wana yê ketî ser heta Dîfa Wetenî yanî Gelek cara ev pirsgirêkê hanê çêkirin û girê xwe di xelkê dane li wê derê. Yanî diva bi çarek ji wana re bê dîtin û di rêkeftina dawî de wek me got yanî gereka wana hilaniyana ji wê dike, ji wir derketana û li wê nemana. Lê mixabin yanî ya demekê wextê gava ke wila milmilîk de derê Qamişlê de çêbû. Yanî di şerê serê kaniyê de û serê Girê Spî de bi çaxî de dîsa vegeriyan nav bajêr yanî ew ew rêbenda wana ne bi sebeb hed bi xwe de bû. Paş de vegeriya bûn bû çûbûn ber yanî nexweşxaneyê li wir bûn. Lê di şerê serê kaniyê dîsa vegeriyan ser cadê û tenişta mizgefta Zeynelabidîn Bedekê bi cî hatibûn. Di wextek dîsa ev pirsgirêk derdikevin yanî bi rastî Wê deverê bikişînin bi alî milmilanêkê de nemaze ge anaka yanî wek amadekirineke heye ji bo şerek di yanî ew bi xwe şer berdewam şer ra newistiyayî di navbera Tirka de û di navbera hêzên Qesedê de di vê devera han de. Baş e Doktor, ez ê berix bidime mijarek din girêdayî bi rewşa Rojavayê Kurdistanê ve. Beriya demekê behsa lidarxistina civîna navbera şandekê ji aliyê PYD ve û şandeke rijêma Sûriyê. Gorî zanyariyan ti bi xwe jî yek ji endamên şandek ku li gel berpirsiyên rijêma Esed civiya gelo ew danûstandin heta çi astekê ango çi qonaxekê bi rê ve çûn, tu rêkkeftin di wa danûstandan û civînan de hatine kirin yan ne? Ev hevdîtinê halê yanî berdewam in lê hetanê ana ke ti encam nedane. Ji xwe hîneke me behsa tirê keftina nekirî yanî ev hevdîtin niha bûn yanî guftûgoyê niha bûn li Şamê çêdibûn li Hmêmîmê çêdibûn û berdewam in hetanê heftiya han yanî hetanî doh û pêr jî ev di hevdîtinê halê berdewam bûn. Lê bi şêweyekî nehênî yanî nema gel li ser Hevdîtinên bi rejîmê re kirine ya çûye herêmê hevdîtinên bi Rûsar kirine. Sebeba wê ne ji xwe ev korona bû, qedexekirina çûn û hatinê bû li vê devera hanê. Yanî ê ê me wek kesên li ser bi xwe bi rastî roja qedexbûna çûn û hatinê çêbûye hatin rawestandin ev hevdîtin. Yanî di vê hefteya dawî de Beriya deh keriya bana Şamê hevdîtinên çêbibana lê mixabin yanî ji bo korona hat rawestandin. Baş e doktor di plana we de di civînan de di civînên we de ku biryar bû werine lidarxistin lê korona nehişt. Çi program bû programên ku mijarên li ser gotûbêjî serwerê kirin çi bûn? Ew her dimîne yanî ser mafê Kurda bû. Yanî nuka em çarên yanî ji bo Kurda vê devera hanê bikin. Wekî di danistanê kesên serbixwe û serok eşîran û kesên akademîsyan û rewşenbîr wan yanî hevdîtin hanê çêdibin, guftûgo tim çêdibe li ser Kurda. Li ser Kurda taybetî yanî. Ti carî di civata yanî ji bo kirinek giştî siyasî Dê yanî ya ji xwe neda behskirin bêhtir çi dixwazin û em çi kirin yanî kijan li ber mafê xwe ya heta çi enoza mafê lê ti encam nedan yanî bi rastî hetanê roja îro jî ti encam nedan diva di qonaxa dawî de yanî di meha dawî de Gotin hebû belkî em karibin dest pê bikin û ka em çi karin bidin Kurda yanî gelo wê pênasîneke bi Kurda hebe di destûr de wê tune be. Ji xwe wextê ge yanî ev grûpên destûr jî ê li Cinêvê rawestiyan û nema bi karê xwe rabûn ew astengî di çi bû ji aliyê destûr de. Fe li vê rêkê de berê Sûriyê de yanî hewl dan hebûn ke em karibin tiştekî bikin lê mixabin heta neka tişt nebûye. Lê hevdîtinê di navbera rêveberiyê û dewletê de heta niha neka berdewam e. Baş e doktor, li gorî projeyê ku hûn aliyê em bijin ku ji Rojava berê xwe dide Şamê, projeyên we û projeyê rijêma Esed, ango heta rijêma Esed heta çi radeyekê razîbûna wê heye li ser wan projeyê ku hûn pêşkêş dikin ji aliyê xwe ve, çi ji aliyê peyda be çi ji aliyê ku te got weke serbixwe. Gelo yan jî bes rijêma Esed li ser nerîna xwe rij de û ew proje bi yekcarî redkirî ne? Yanî hetanî niha ka rejîm ja xwe daneketî, rejîm ti gav navêtine balî Kurda de yanî û tiştek nedayê jî bi rastî yanî ji bo kin peve zelal bin nedayê nedayê ne Kurda û ne ehzabên Kurda ya siyasetmedarê Kurda, akademîsyenê Kurda, eşîrên Kurda û nedayî rêveberiyê jî yanî heta naka ti pênasî bi rêveriyê nebûye rêveberiya xweser nebûye hetanî anaka hevqende hevdîtinê navbera rêveberiya xweser û û rejîmê çê dibin li Şamê di navbera wan û Rûsa de çê dibin hetanî ana ka jî bi gavekê jî bi alî Kurda ve ya bi aliyê rêveberiyê ve nehatine. Yanî hetanî ana ka ji aliyê rejîmê ve awaya li ser nerîna xwe yî, li ser helwesta xwe yî gi zêdî rêveberiya xwe cihî yanî îdara mehelî li gor qanûna 107 û destûrê 2012 zêdî wilo hînakê ti tişt nedaye Kurda û Kurd jî hînakê li ser a xwe yanî rêveberiya xweser jî ji a xwe danakeve. Taybetmendiya Qesedê û pênasîneke bi rêveberiya xweser wan û ji aliyê din jî yanî heta kesên ê ser bi xwe jî gidirin Şamê ji a xwe daneketin û doza mafê Kurdan bi yanî mafê wan a rewşenbîrî, civakî, siyasî rola wan di hundirê Sûriyê de pênasîneke bi destûr bi wan a bibe di hundirê Sûriyê de ev jî a xwe daneketinê. Bi heta neke ti nêzîkbûneke di navbera her du aliyan çênebûye. Baş e doktor, eger bi taybetî rijêma Esed ku li wê dirê biryara Şamê distê wê dê demenhe, ew ne amade tiştekî ji bo doza kurdî pêşkêş bike, gelo ev danûstandin ji bo çi ne yan jî rijêma Esed dirêj dike da ku PYD û hûn weke serbixwe jî bêhtir tenazula bikin di projeyê xwe de? Erê mişkila kî vê dekê yê bi rastî yanî ew mişkileyê li cem Kurda yî yanî a a rejîm diyar û zelal e ji me re lê li cem Kurda yanî heta neka yanî helwesta Kurdî nebû yek yanî ew jî vêna yanî ev tê îstixlalkirin bi rastî ji aliyê dewletê ve her her terefeke Kurdî tiştekî dibêje projeyeke wî na yanî rêveberiya xweser projeyê wê na ne wek rêveberiya ENKSê ne wek Ya an kesê ne wek avê kesên akademî ya wekê kesên serbixwe ne yanî ehzabên de hene li dervî her du terefa yanî yanî wek wek pêşverû wek wehdê wana yê nerîna wana projeyê wa helwestê wana ne wek ne a rêveberiyê û ne an kesê û ne a kesên serbixwe yî yanî ev jî tê îstiqlalkirin di va danûstandina du û ji ber wilo jî yanî madem gava ku kurd ne li ser hevdûn û ji hevdû belawela ne Dawî ke tu encamê nade yanî ev guftûgo dirêj dibe ji ber her carê alîk dire yanî geh rêveberî dire geh pêşverû dire yanî geh kesê ser bi xwe dirin di vê dekê di winda dibe yanî pirsgirêk bi xwe yanî ew em bêjin yanî pirsgirêka kurdî yanî li Sûriyê de li vê dekê wekê îstiqlalkirin û tê windakirin ji ber gelek teref hene dirin guftûgoyê li ser vekin. Baş e doktor, li gorî pêşhateyan, li gorî ku ew danûstandinê hûn dibêjin, navçeyên kurdî berê wan li çi çarenivîsekê ye? Mala tirsa mezin yanî di van roja dawî de yanî gelek mueşîrat hene yanî Tirkiye û çetên ser Tirkiye Aneka gelekî amadebûneke leşkerî li cem wana heye, hazirbûneke mezin heye, aneka tirsek baş çêbûye ke gavê xwe zêdî xwe bavêjin. Yanî zêdî devera aramî ke do doza wana bû yanî û dayikê bi cî hatî gor rêkeftina Rûsa û Tirka di meha dihat 2019 û rêkeftina Amerîkiya û Tirka û dawî rastbûna wan serê Kanê û Girê Spî ana bêhtir çavê xwe berdan aliyê Dirbêsê û çavê xwe berdan aliyê Kobanê û Eyn Îsa. Ji xwe her şer li bakurê Helebê berdewam e. Yanî êrîşên wan li ser Rifetê û ser Minege û li ser yanî deverên gi bin kontrola hêzên Qesedê de ne. Anaka şer li wê dekê heye yanî. Li vê dekê jî yanî wek hûn dihîzin yanî û dibînin jî yanî her her ro yanî operasyonan hene, pevçûnan hene, şerek li deverekê li gundekî derdikeve û di va rojê çûyî di şixwe min zanî yanî baş qurbanî jî hebûn ji alî heta ji aliyê ceşa dewletê ve jî. Hîna ev şer berdewam e. Tirsa mezin ê me em divê nadibînin û ev herêma Rojavayê Kurdistanê yanî bêhtir heta niha ka ji bin wê metirsînê derneketî, hînakî xeterek mezin li ser ji aliyê van çeteyanê ji aliyê Tirkan û ji aliyekî din jî rejîm tiştekî nake yanî yanî dewlet jî dixwaze vegere vê dekê xwe bi cî bike yanî tim û tim em tiştê ganeka destkeftiyên Kurda ji gelek aliya de yanî xwestekên wana hene yanî nêtin wana hene giva destkeftiya tune bikin û binpê bikin yanî fedvê Kurd li hişyarî xwe. Bin yanî goro bimîne û Kurd ne li ser hev du bin û enkesî û PYD dûrî hev du bin û helwesta Kurdî nebîye, gelek dijmin hene çavê xwe berdane navçeya me. Gelek spas ji bo Doktor Ferîd Sedûn akademînasê Kurd ku tu li gel min bûyî gelek spas. Grûpên çekdar di binpêkirinên xwe de li bajarê Efrînê berdewam in. Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser ve şeş welatî ji gundê Efrînê Ravandin û berev cihekî ne diyar ve birin. Rewangeha Sûriyê mafê mirovan belav kir ku grûpên çekdar pênc welatî ji gundê Birc Ebdaloyê navçeya Şêrawa ravandin û berev cihekî ne diyar ve birin. Ji aliyê xwe ve jî rêxistina mafê mirovan jî ragihandibû ku grûpa çekdar ya bi navê Mihemed El Fatih roja yekê Nîsanê welatiyê bi navê Murad Ehmed Betal ravandiye û li hember serbestberdana wî daxwaza pereyan ji malbata wî dike. Li Rojavayê Kurdistanê agir bi kampeke derbideran ket û di encamê de çar zarokan jiyana xwe ji dest dan. Li gorî jêderên xwecihî ragihandine ku agir bi kampa Newroz ket ya li bakurê bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê û di encamê de Çar zarokan jiyana xwe ji dest da û heft kesê din birîndar bûn. Di nav wan de jî du jin hene. Piştî êrîşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê bêhtir ji 300,000 kes der bi der bûn û beşek ji wan der bi deran li kampa Newroz bi cî bûn. Rêxistina Dihokê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Şaxê Faydê bi hemahengî li gel rêxistina Destên Xêrxwaz û malbata Şehîd Silêman Hemze Hacî selên xwarinê bi ser malbatên hejar de li Komelgeha War City û li kampa Faydê belav kirin. Herwiha ji bilî selên xwarinê mask û lepik û mueqîmat bi ser hejaran de hatine belavkirin. Ji ber vê bobelatê ku bobelata ku îro li ser gerdûnê bi temamî de hatî ev vîrusa ku bûyî belakekî nêvdewletî li seranserî cîhanê me wekû Rêkxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Rêkxistina Duhok me xwest ku em destê herîkariyê bidin hemî xelkên xwe nemaze xelkên mihtac yê zewî îhtiyacatil xasa yê jînbî Yê bi xêzanê we bê muîl gelek kesên aîlatê muhtac me xwest em wî destê harîkariyê bidinê de. Teban ev ne cara yekemîn e, ev sê çar car e em jî erkê dirabin. Me dît wekî erkekî pêwîst e li ser milê me hemiye ku em karibin di vê tengaviyê de xelkê me tengav em alîkariya we bikin ji ber Xelkê me penaber e. Ji bilî wilo jî me ew ferq û cêwazî me nekiriye di nava penaber û naziha de. Heta me hinek harîkarî dane xelkê xwecihî jî yê ku gelek muhtac. Li her wisa li Faydê jî berî nûke 160 selê xîzaî me amade kiribûn ji kesê muhtac re. Tevî şîrê zaroka, tevî hefadê zaroka, tevî kartonê munezîfata yan jî yê paqijkirinê, tevî mueqîmata me gelek tişt maskat û lepka û gelek tişt me hezir kirin me li gel va wecebatê xîzaî. Û hêviya me ji xelkê me jî em karin teqeyîdê bikin va biryarê bi gotî hikûmetê gelekî muhim a em hay jî hebin va kombûnê ku li şar a de çêdibe çolê dikevin gelekî xetera wê heye. Û îro jî me gota em hêvî dikin, em sed hêvî dikin karibin teqeyîdê va biryara bikin ji ber bo siheta me hemî kirin. Û em hêvî dikin gotiya tişta hanî herê serî û em em ê berdewam jî bin inşallah tiştê mimkin tê jî em cedawla çê dikin em digihina malê wan e. Bê kes barê bêje wela bila bila bigihînin cem me em feqîr in bila em dengê wan bikin. İnşallah wê bigihê cem wan malê musaedatê hanê. Em bangewaziyê dibakin hemî kesê maldar, hemî biraderên halxweş sîwaen yê me yê Kurdên Rojava bin ew yê Kurdê Başûr bin ku bi alîkariya xelkê xwe yê hejar ve rabin û karibin destê biratiyê ji wan re dirêj bikin. Ji ber îro rewşeke tengav de û rewşeke awarte de em hemî derbas dibin. Ji ber vê nexweşiya giran, nexweşiya korona xelkê me nikare ji malê xwe derkeve, xelkê me bîtviyê alîkariyê ye, miletê me îro çavê wa li me ye wek. xêrxwaz weke lîcan sîwa em kampa de bin ew xaricî kampa bin fe ji loma em îro vî erkê dirabin û em dibînin erkek ji erkê me ye û spasiya qenata we dikim. Ez spasiya we dikim vê weranekê ku hûn jî alîkariyê me re dikin serê mubadela xêrê Îsraîlê. Komîsyona Netewên Yekgirtî ya Mafê Mirovan hişyarî da ji bilindbûna metirsiya belavbûna nexweşiya bi kom ji vîrusa korona li zîndanên Sûriyê û daxwaz ji rejêma Esed û grûpên çekdar kir ku rêkarên bilez encam din û girtiyan serbest berdin. Komîsyona Netewên Yekgirtî ya Bilind ji bo Mafê Mirovan hişyarî ji bilindbûna metirsiya belavbûna nexweşiya bi kom ji vîrusa koronayê li zindanên Sûriyê da. Amaje kir tanha desthilata Sûriyê tu rêkarên pêwîst di vê derbarê de nekirine. Berdevkê bi navê Komîsyona Netewên Yekgirtî ya Bilind ji bo Mafê Mirovan Robert Colville di lêdwaneke rojnamevanî de roja Înê sisiyê Nîsana 2020 an ragihand, Niha rewş li hemî zindanên fermî, demkî, li Sûriyê de di metirsiyê de ye. Bi taybet li zindanên navendî yên rejêma Sûriyê ku tejî girtî ne, her wiha li her çar girtîgehên ku ewlehiya rejêma Sûriyê birêve dibe, zindana Seydnaya ya leşkerî rewş pir metirsîdar e. Colville da zanîn ku hejmarek raport gihiştine li ber destê wan derbarê rewşên jiyanêjdestdanê li Seydnaya. Her çar navend û girtîgehên şaxên ewlehiyên rejîma Sûriyê di encama eşkencedan û birîna guhpêdana bizîşkî li ser girtiyan beriya ku korona ango Covid 19 beriya ku korona ango Covid 19 jî derkeve. Amaje kir, beşek ji girtiyan li Sûriyê li beramberî nexweşiyê di encama hin nexweşiyên dirêj ango nedemkî de ku hejmarek ji wan ji ber danûstandina tund û rêkarên rejîmê di dema girtinê de rastî wan hatine lawaz in. Serbarî nexweşan, temen mezin, zarok û jin jî hene. Got ku ji ber hejmara girtî û binçavkiriyan ya pir di zindanên grûpên çekdar de li bakurî rojavayê Sûriyê jî metirsiyeke mezin heye. Komîsyonê daxwaz ji rejîma Sûriyê û grûpên çekdar kir rêkarên bilez encam bidin wekû hemî welatên din li cîhanê hejmarek zêde ji girtiyan serbest berdin da ku rêgiriyê li belavbûna koronayê û mirina hejmareke bêhtir û azaran piştî neh salan ji şer û kuştinê û rûxandina sîstema tenduristî û derbideriyê bikin. Her wiha daxwaz ji hemî aliyan kir rê li ber aliyên ektîv û mirovî û tîmên bizîşkî vekin da ku karibin bê rêgirî bigihine zindan û girtîgehan ji bo şopandina rewşa girtiyan û destnîşankirin û dabînkirina pêdiviyên wan. Komîsyona Netewên Yekgirtî ya Mafê Mirovan di dawiyê de Daxwaza sivikkirin yan rawestandina sizayan di deman ha de kir, ji ber ku ew siza rêgirî li derbaskirina derman û alavên bizîşkî bo her beşekî ji xaka Sûriyê hevdemî belavbûna koronayê dikin. Amaje kir, eger niha tu rêkar jê re nehatine kirin, dê rê li ber bersiva bilez û ektîv û guhpêdana tenduristî ya pêwîst ji bo rêgiriyê yan kontrolkirina vîrusa koronayê bigire, di encam de egeriya zirareke mezin. Di jiyanêjdestdana welatiyan de li Sûriyê heye. Her wiha metirsiya xwe ji bikaranîna hin aliyên şer li Sûriyê ji xizmetguzariyên sereke wekû ava vexwarinê û elektrîkê re mîna çekekî daxuyanî got ku ew yek jiyana hejmareke mezin ji welatiyan rastî metirsiyê dike di demekê de ku dabînkirina wan pêdiviyan ji her demeke beriya niha giringtir e ji bo alîkariya xelkê û xweparastina wan ji koronayê. Elî Omer. Li Herêma Kurdistanê qedexekirina çûn û hatinê ya giştî li ser dirêjahiya 48 demij mêran hate ragihandin. Di daxuyaniyekê de şeva borî Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatin û çûna giştî bi temamî qedexe kir û got ku her kesê biryarê bin pê bike wê were sizadan. Li gorî daxuyaniya Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê qedexekirina çûn û hatinê ji demjimêr Duwazdehê nîvroyê îro roja şemiyê dest pê kir, wê 48 demjimêran berdewam bike. Herwiha markêt, nanxane û cihên xizmetkirina welatiyan ku berê rê bi wan hatibû dan wê bêne girtin lê tenê dermanxane wê vekirî bimînin. Belê temaşevanêje grafîkek derbarê dawîn amara tûşbû û qurbaniyên vîrusa korona li welatên cîhanê hatiye amadekirin, kem bewre wî grafîkî bî. Ji ber xwe dime cem Doktor Reşad Kîtkanî, pisporê nexweşiyên dil û hinavan, da ku gotûbêjeke bêtir li ser geşekirina vîrusa korona û belavbûna wê li cîhanê bi giştî bikin û gelo çawa ew vîrus wê ji nav birin da ku jiyan vegerê weke berê esayî bê. Doktor Reşad Dembaş, Ev belavbûna vîrusê korona ku jimare kesên pê ketiye, ededê wan yê ku bi vîrusê ketine bi milyona kes derbas kiriye. Gelo di dema teqrîben em karin bêjin çar heyva de, çar mehan de jimare kesên ku pê ketine gihiştiye milyonekî bêhtir. Ev vîrus belavbûn gelek e li gorî çar mehan yan jî rêjeyê gelekî kêm e û welatên cîhanê karîne kontrolê bikin. Ji te re roj baş ji temaşevanê Ark TV re. Gelek spas doktor. Berê deng kin ser korona çi ye? Belê. Korona komek ji veyrosatan e, komek veyros e. Berê li alemê nas dike, berê li alemê heye. Înfluenza çê dike, bes hîsal ji 2019 de û niha vê vîrusî cîlekî xwe yê ni çêkiriye. Va cîlî xwe yê ni zor li milet pir zêdetir e. Tevî 85 ji halatê bi vî vîrusî dikevin, belkî qe çûnê dixtoran pê negerek bê, belkî bes li mal rûnin û Sîtamol, hebê sîtamol ew musekînatê xefîf bixwin û sewaêla vexwin belkî rind bibin. Bes sedî 15 ji va vîrosatana, va halatana halatê wan pir çetin dibe. Doktor ew halet çi ne doktor? Ew haletên ku bi vîrosê gelekî têşin ew çi halet in? Çi halet wan e? Ew nexweşê bi emir mezin in. Nexweşê berê nexweşî din vê re hene, bînê dil û gurçikê û kezebê û seretanat vê re hene. Wana zor pir zêde li wan dibe û nisbê mirinê ji wana pir zêde ye. Belê. Bes em zanin ku çi tişta tê îşê. Va vîrosa yek nexweş dikeve, yek vî vîrosî digire ji nexweşekî din û tê nêv cemaetekê de komek îsan de rûdinê, dikuxe, dibênije, mufredatê wî difirin têne têne ser îsênî ber wî, têne ser qapiyan, têne ser masan û tawlan, têne ser dîwaran, yek destî xwe pê dike, Davê çavê xwe, davê dengê xwe, davê pozê xwe ew vîrosa neqlewî îsanî jî dibe. Ku neqil bû jî problema vî vîrosî ino berî pênc riya heya heft riyan bêli nake li îsê. Pê dikeve û darê nav cemaateke din û dîsa werga dikoxe û dibênije û dîsa darê neqle cewan dike ve pir întîşar dibe, pir bela dibe. Baş e doktor, heta ku ez xwe ji vîrus biparêzim, bi taybetî ew kesên ku nexweşiyê dil bi wan hene ku pisporiya te jî, îxtîsasê te jî nexweşiyên dil û hinave ne, daxilî yên bêjin. Di vir de xwe bi çi rengî biparêzê, yanî heta çi radeyekê ji vîrus parastiye, vîrus wê bi çi rengî bi taybetî tesîrê li wan kesa bike ku nexweşiya dil pê re hebe? Ê nexweşî dil pê re heyî ew ê nexweşî kî pê re heyî yanî ê mezin bi emir gerek ji mala xwe bin ji mal dernekevin tew gerek ji mal dernekevin û bi alemê re îxtîlaf nebin û ku kes nexweş bû kes nexweş bû nê cem wana. Û ku ji mal dernekevin illa tiştekî îcbarî û tiştekî derûrî gerek ku herine mustesfekê herine pisporekî bes derkevin wek dernekevin. Û însanê adî jî î kê xweşto biparêzê kê berî giya nerê nêv derê kom alem kom pir e Maat re nerê kê ku çû ku mecbûr bû derkeve jî yê dûra alemê mîtrokî heya du mîtra bimeşe ye. Yê dûra alemê mîtrokî heya du mîtra bimeşe ye û û kê kemamê pê kê mask mask ku tibbî ne smax û ew ew lefaha û tiştê wanî maskekî tibbî kê tê kê bi heysû wê ew ê Xwe biparêzê ji li xwe ji ê hane di li rê ser rê dimeşin û li saxî bi wan re heye û hîn li wan derneketiye. Ez çûm daketime sûk daketime çarşî û nêv aleme de meşiyam ez kê vegerime male. Gerek wextê ku ez vegeriyame mal ez cî de kincê xwe biguherim, dilê xwe deynim, destê xwe bişom bi avê û sabûnê 20 heya 30 sanî avê û sabûnê destê xwe bişom û gerek û avê sewaêla pir vexwim, sewaêlê germ xaseten û û keskayî û fewakê hane vîtamîn C tê de pir heyî pir bixwim. Gerek ez fistiq û goz û û peyama bixwim vana jî omega 3 tê de heye omega 3 vana ew jî ew jî menaetê me re qewîn dike. Û wextê ku ez ez pê ketim ez ke însanekî adî pê ketim û ez çûme nêv milet gerek ez kemaneyê pê kim serî kes ji min pê nekeve û ez ku ez bênijiyam jî gerek ez destê xwe ez gerek ez serçavê xwe û pozî xwe bi mendîlekî bigirim û bibênijim tê de û pê re birivim dîsa herim destê xwe bişom tevî ez vî vîrusî neqle kesî ê dor xwe nekim. Baş e doktor. Cemel welatî me Cemel welatî me qusirê af ke. Belê kerem ke doktor. Kerem ke. Xedemat tibbiyê kêm in, xedemat tibbiyê zeîf in. Gerek yanî hecr sihî huwe wesîle ehem terîqa riya hane ji ya qolaytir, riya hane ji ya çêtir ku em miletî xwe biparêzin û nêlînin va vîrosa belavê. Ku belavê nizamê me yê sihî pê nikane û em pergende bûne. Baş e doktor. Behsa gelek dermana hatiye kirin dibêjin dijî vîrusa korona diddî wê ye û gelek baş e ew kesê ku nexweş e bi vîrusa korona wa dermana bi kar bîne. Gelo rast e welatên cîhanê gihiştine dermanekî ji bo jinabirin kuştina vîrusa korona yan jî Çiqa dem wext jê re lazim e heta ku bikaribin derzîkê luqahekê bîn li dijî vîrusa korona bê? Sebî derzîkê û luqahekê bibînin li dijî korona ne kêmî şeş meh heya sal nîvekê gerek e. Tecarib mixberiyê berî giyan, pê re tecarib el heywanat, pê re tecarib el beşer, pê re dakevê sûqê îstîmalê am. Vaya sebî luqahê û sebî îlacê jî cariban dest pê kirî bi kete derman li Sînê, li Fransa, li Ustralya va hîro daket nidaket hîro li Ustralya dermanekî dicêribîne dibên wê xiyalî wexteke nêzik fayde bê li bibe bes dîsa hîn ji dermanê hane Tekîdê mucemaatê tibbî bibin û bên yalla vayê îstîmal bikin bê tirs û xelas va dermanê vê nexweşiyê hîn ne zû ye. Felizalik gerek hecr sihhî mînê bi erebî dibêjin bi kurmancî em xwe di mal de veşêrin, em dernekevin, gerek em vayê îltîzam bikin belkî belkî em nêlînin nexweşî pir belav bê. Baş e doktor, pirseke din di vir de heye. Gelek doktor û gelek sefahatê vê Facebookê, Twitter bê, her çi rengek bê, behsa hinek xwarin dikin, corê xwarinê, new'ê xwarinê dibêjin ev baş e û ev ne baş e. Tu weke doktor corên xwarinê, new'ê xwarinê çi baş e kesê îtiyadî, normal, kesekî adî bixwe heta ku menaa wî li dijî vîrusa korona bi qewettir bibe û ew kesên ku vîrus bi wan re hene Ew çi xwarinê bixwin baş e da ku menaa wa li dijî vîrusa korona bi qewettir bibe. Tamam. Me got î neyî nexweş î di nêv vî miletî de gerek keskayî û fewakê hene vîtamîn C tê de pir heyî bixwin vexwin û gerek mukesserat, coz û peyam û fistiqa bixwin vana jî omega trî tê de heye ew jî menaa qewîn dike û hîn nexweş ketî hîn qirkê xwe dişewitê ye hîn bes bes tişkek ta heye tişkek gendikekî dikuxe ye vana jî sewaêlê germ vexwin belkî menaetê wana qewîn bibe belkî faydê bibînin. Belê. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Reşad Kîtkanî, pisporê nexweşiyên dil û hinevan ku tê li gel min bûy. Ez ê niha berê xwe bidime nûçegihanê Arkê ji bajarê Qamişlo bimre. Ka bizanibim roja 13 ji qedexkirina çûn û hatinê çawa bi rê ve çû bi taybetî ku îro jî şer û pevçûn navbera çekdarên rejîma Esed û hêzên ser bi PYD ve jî rû da û di encamê de kesek jî şehîd bûye. Sebrî Dembaş çi li bajarê Qamişlo rû da îro bi taybetî ew şer û pevçûna navbera çekdarên rejîm û hêzên PYD de. Sabrî eger dengim dibihîzê? Weke xuya Sebrî ne amade ye, ne li ser hêlê ye, kêşeyek heye. Ez biçime bajarê Hesekê dare dembaş. Roja sêzdehê ji qedakirina çûn û hatinê çawa bi rê ve çû li bajar? Hîna kêşa ava vexwarinê heye yan ne? Hîna girtiye li ser bajar yan ne û nerxê kelûpelan? Dara dingim dibîzê? Belê. Dara dengim dibîze tiştên îro li bajarê Hesekê çi heye roja sêzdehê ji qedakirina çûn û hatinê çawa bi rê ve çû? Nerxê kelûpelan û herwiha kêşa avê ku li ser bajarê Hesekê hatibû birîn çareser bû yan ne? Belê spas Zinar. Ji xwe yanî xelk heta astekê baş roj bi roj yanî babetî vê qedexekirina çûn û hatinê ne. Lê yanî ev pirsgirêk in û yanî het ev 13 roj yanî xelkên evê bê kar mane yanî piçkî yanî alîkarî ji wan re divê. Bi rastî yanî ew em bêjin rêxistinên navdewletî yanî kesên xwêrxwaz yanî gelkî kêm li vê derê li bajarê Hesekê li ser yanî kesên belengaz kesên yanî ev 13 roj bêkar mane ev yanî evaya gelkî diyar e. Wekî din dikarim bêjim heta astekê nirxê ê ê ê yanî pêdiviyên jiyanê Bi rastî normal e yanî îro ro yanî dolar bi 1200 lêreyên Sûrî ev ev yanî pirsgirêk e. Wekî din yanî ser qutkirina avê ji xwe ew borî ke şikestibû li gundê Umkêfê Bakurî bajarê Til Temir sê kîlometre armanckirina mûşekekê topê ji hêla grûpên çekdar li ser Tirkiyê ve ji xwe yanî dikarim bêjim heya doh bi şev jî şer hîna berdewam bû. Vê sibehê hin ji karmendên dezgeha avê ya bajarê Hesekê ji xwe çûn wê derê li ser dixebitin. Yanî mumkin e ya sibe ya disibe gorî karmendê dezgeha avê dibêjin wê av dîsa vegere bajarê Hesekê. Ji xwe yanî netîca wê topa hanê ji xwe elektrîk jî qut bû, bû zinar lê elektrîk yanî çareser bû hate teslîhkirin îro elektrîk li bajarê Hesekê û Til Temirê heye. Belê. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê ku min re bû. Ji ber xwe bajarê Dêrikê nûçegihanê me Ehmed Sofî min re ye. Ehmed Dembaş, pêşveçûna nû yê roja sêzdehê ji qedakirina çûn û hatinê çi hene li bajarê Dêrikê? Belê Dembaş, îro roja sêzdehê ye ji biryara qedexebûna çûn û hatinê li bajarê Dêrikê û seranserê Rojavayê Kurdistanê. Ev biryar îro ket qonaxek dî de li bajarê Dêrikê û herwiha gundê dorûberê wê. Îro bi yekcar eger ew çûn û hatinên teketek hebûn, herwiha bi navendên vekirî hebûn, çav li ser wan hate girtin ji bajarê li bajêr îro bi yekcar ew hatine girtin û ew qedexe qedexa çûn û hatinê bi xurtayî li bajarê Dêrikê û li gundê dorûberê wê rêkûpêk bi rê ve çû. Gor biryara ku ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî derketiye her wiha li vir li Rojava jî îro yanî derbasî qonaxa qonaxek dî dibin ji çareseriya vê bobelat vê bela ku bi navê Korona li ser deverê hatîn, îro bi xurtayî li ser sekinîne û çûnûhatin bi yekcar li bajarê Dêrikê hatiye rawestandin. Heta em karin bijîn ew sûkên heger yê şînî bin, herwiha navendên dî jî bin îro girtî bûn. Baş e, te giranbûn di kelûpelê de çêbûye yan ne Ehmed? Giranbûn di kelûpela de di va rojên borî de jî her wiha îro jî heger cihên taybet hatibin vekirin giranbûn welê bi zehmetî bê peyda nebûye. Berî niha jî me gotiye ji xwe giranbûn heye li bajarê de ew giranbûn li bazarê de ew giranbûn egera nivzbûn û bilindbûna dolar ve girêdayî ye lê di vê Çend rojên ku qedexa hatûçûnê bi rê ve diçê, giranbûn nebûye di kelûpela de. Kelûpel hene erzantir bûne, kelûpelin hene xwesteka xelkê li ser we heye wekû leymûnin, wekû pirteqalin ev bêhtir pêdiviyê ku dibêjin vîtamîna C tê de heyî bêhtir hinek giranbûn di wa kelûpela de peyde bûye. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê bi me re bû ku tê li gel me bûyî Ehmed. Gelek spas ji bo ji ku li gel me bûn bi vî awayî em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Li Efrînê grûpên çekdar şeş welatî ji gundê Birc Ebdalo binçav kirin û berev cihekî nediyar vebirin. Rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê di helmetên alîkariyan de berdewam in. Netewên Yekgirtî hoşdariya tûşbûna bi kom bi vayrosa korona li Sûriyê dide. Hejmareya tûşbûyên vayrosa korona li cîhanê milyonek derbas kir û hejmareya qurbaniyên jiyana xwe ji dest dane 60,000 kes derbas kir. Her şad bin.